Bismillahirrahmanirrahim. Van înşaata karmend û îşçiyê wan e. Dişixulin bi maaşê herî kêm. Yani asgari ücret. Nanozik o, amûle bêjin bi kurmancî bi kurdî nanozik o. Şûn parîk. Naole ne nanozik o jî. Ê go maaşê wî dibêje bila helqas bê. Yanî rêveberê dewletê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst ew ji xwe re ji taba ku ev dişixulê ji vergiya wî ku diçê kevê berîka wa de qasa dewletê xezîna dewletê de ew 150 200 milyarî distênin. Ev yê li ber çavî dî ji xeyniyê ku virdewê de ew ji xwe bêhed û hîsab e. Her tim wilo ye. Yanî memûrekî dewletê ê herî kêm û yê herî berjor heta serokkomar, serokwezîr, walî, qaymeqam çima meaşê wan ê yek e? Di dewleta layîq û demokrat de nabe yek. Hinek li ser pişta hineka, ser xwîna hineka Xwe xwedî dikin. Lê di dewleta İslamê de ne wilo ye. Di dewleta İslamê de maaşê xelîfe jî û maaşê şivanekî dewletê ê ku herê ber pez û devihê zekata malê dewletê yan jî Wekî dî însanekî ji rêzê maaşê wa yek e. Yanî bê îhtiyacî bi çi qasî heye wek hev bi wekhevî wê li hemû were belakirin. Ferqa serokê Mislimana xelîfê Îslamê û însanekî şivanekî gavanekî maaşê wa ferqa wa ji hev nîne. Heta evê şivan karê serokê dewletê muhasebe bike bê ma ew qumaşê li ser te ew gumlekê te û kirasê te ji ku dê hatiye. Ma di dewre Hezretî Umer de xelîfe Hezretî Umer de newlo bû. Hezretî Umer Qey hinek qumaşê ku ji malê xenîmê hatiye û bela kiriye li sehabiya. Lê belê qumaş têra ku kirasek, gumlekek jê derkeve nake. Hezretî Umer roja înê çê ser xutbê eynî ji wî qumaşî kirasek ji xwe re dirûtiya û çê ser xutbê. Dibê guhdarî bikin û îtaaya me bikin. Ji xwe ferz e li gorî Îslamê Atî'ullah ve atî'ur Resûl ve ulul emrî minkum. Îtaaya Allah û Resûlê wî bikin û wîn serokê ku ji we bê. Ne ji layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîsta bê. Bi qanûna Allah Teala me rêveber bike mecbûr em îtaata wî bikin. Ku îtaata me bikin ev ayet anî bîra we. Yek rabû ji cemaetê. Gundiyek Şivanek, gavanek rabû, ne got haşa em şivan û gavana biçûk bînin. Mana wê ne ev e yanî. Got na wela em îtaata te nakin, em te guhdarî nakin. Got ew qumaşê got te şevê dî te bela kiriye, çima behra min kirasek jê derneketiye, çima ê te kirasek jê derketiye. Ka hesabê wî qumaşî bide. Em ê ji nû îtaata te bikin. Xelîfe Umer goya Abdullah ji kurê xwe re got goraba tu bersivê bide. Kurê wî got got rast e. Got qumaşê got bela kiriya behra yekî ji me jî kirasek jê derneket. Lê min behra got ji min re ketî. Min da bavê xwe bavê min behra xwe û ya min her du kirasek ji xwe re derxistin. Niha xwe rast e. Behra yekî ji me jî têra kirasekî gumlekekî nedikir. Ew me ev e. Zilam rûnişt got temam ya Umer em ê guhdarî bikin û em ê îtaatê bikin. Ew Hezretî Umerê wilo şoyî dîna hewce min behsa wî bên ku bi edaleta xwe meşhûr û heman demê de yekî wilo hişk lê belê ew hişkatî û dijwariya wî li hember kufrê bû. Ruhemau beynehum lê eşiddau alel kufar di nav hev de bi şefqet û merhemet bûn lê li hember kafira dijwar û hişk bûn. Ka îro? Şexsekî ji rêzê de hemwelatiyekî wê dewletê, vatandaşekî wê dewletê karê ji memûrekî, qaymeqamekî, waliyekî re, serokwezîr re, baqanekî re, miletwekîliyekî re tiştekî wiha bêje. Bi derbê de deh sal hepis. Lê her eziyet û îşkenceyê pê bidine kirin. Ya û maaşê te û maaşê min dibe ku weke hevdû be çima ne weke hev e? Heta maaşê îşçî û karmenda esgerî ucreta dibêjin diyar dikin sê heyv çar heyva li ber hevdû didin. Her roj civîn zilamê dewletê û sendîqa û mendîqa lev digihêne hev. Ev sendîqa hemû xwînmij in. Bi dewletê re ramir rodinin sê heyva evî jî safî nakin. Asgerî ucret bila çiqa herê zam serê. Lê wadê got bê di meclisê de em ê meaşê xwe zêde bikin. Ya di nava saetekê de hemû partî 500 600 miletwekîlî di nava saetekê de tev îtîfaqê dikin. Dibêjin wê meaş hilqas bê. 100 milyara dikine 200 milyar. Ya wê ma hûn sê heyva çar heyva hûn ber hevdu din misafî nakin. Ê xwe di saetekê de hûn tevî îtîfaqê dikin. Wa partiyê ku her roj qirka hevdu de ne. Mod bê wê xwîna hevdu vexwin têr nabin. Lê gava tê mesela ka maaşê miletwekîliya û emeklî miletwekîliya em zêde bikin di nava saetekê de tev dibine dibine yek. Ya maaşê yekî ku 20 sala di van înşaata de dişixuliye çima maaşê wî deh milyar in emeklî û ew miletwekîliyê ku tiştek nekiriya li Mercedesa siwar bûye salekê du sala miletwekîlî kiriya çima emeklîtiya wî çima sed milyar e? Çima? Sîstema laîq û demokrat vê dixwaze. Lê sîstema îslamê vê naxwaze. Qumaşê ku ji Umer re bikeve, xelîfe Hezretî Umer, Ebû Bekir, û maaşê ku ji zilamekî rêzê de, ji însanekî rêzê, şivanekî re bikeve divê ku eynî be. Na wela xelîfe divê ku ji behra xwe jî kêm bike, hewce kir wê ji behra xwe kêm bike û bide miletê xwe. Avana ji milet distênin û li ser pişta milet di rehetî û xweşiyê de ne. Ev zulm e, ev tadayî ye. Îslam veya qebûl nake. Lê sîstema laîq û demokratî, komûnîstê, sosyalîst, kapîtalîst veya dixwaze. Dînê Îslamê û dînê beşerî ha ferqa wa yek jê ev e. Maaşê qeymeqam ya memûrê herî kêm 36 milyar 40 milyar pere distîne. Em memûrê dewletê ye. Ya qey ew memûr ji vî îşçiyê înşaatê bêhtir dibetilê. Ê qey bêhtir diwestê. Na wala memûr ser masa xwe rûniştiye. Û em ya sibê heta êvarê li ser lingayê asgerî ucret. Di înşaata de tehlûka mirinê heye. Qaymeqamî dê ser serê wî. Maaşê wî du qatê dî sê qatê wî memûrî ye. Ya qey du mîdê wî hene êbî mîdeke wî heye. Ya eynî taba. Belkî ev bêhtir ditebê. Çima maaşê wî qaymeqamî, wî walî zêdetirî ê wî memûrî ye? Êdî ser wî re ew mîletwekîlî beqan, ew serok başbeqan, cumhurbaşkanî. Ya çima maaşê vana zêdetir e? Qey dih mîdê we hene ê rebenê gundî mîdeke wî heye. Hûn kanin deh texlît xwarin bixwin em nikanê bixwin. Na wele to li xwe vê got şixulê bêhtir mîda wî xwanê serêfê. Heqê wî ya û xwana herî xweş li ber wî bê. Îşçiyê ku sibê heta êvarî divê mewsilik îşçî wa findiqa wa fistiqa didine hev û tê ber destê va zengîna. Ew ê ku te'bê dibînê wa findiqa wa fistiqa didê hev têr findiq naxwê ew findiq rehet diçine ber destê wa serok û mezina. Ya wê ku findiqa diçine divê ku ewil ewî têr bê ji findiqan. Ê ku patata ewan keçikê me ku patata diçin nav erda da. Pîvaza diçinin. Ya û têr sîr û pîvaz patat nikarin bêne mala xwe. We wilo li wa biha kiriya. Ê wa deh texlît, 500 texlît xwarin di meclisê de li ber destê we ye. Ma viya ne zulm a. Êdî gelî milet heta hûn pey ma partiyê siyasî bin. Hûn wa xwedî bikin ew ê halo bê. Ser pişta wan hûn halo dikin. Ev jî cezayê we ye. Bila halo bê. Heta ku îslam nebe hakim hûn xwe ji va taxûta dûr nekin ew nê di binê vê zulmê de bin. Kerem kin. Bila sîr û pîvaz jî patat jî bila bi dest we nekeve.